Bi merema vegerandina seqamgiriyê bo deşta Neynewa û qeza Şingalê û rêxweşkirin ji bo vegerandina xelkê awareyê wan deveran ku niha li parêzgeha Duhokê akincî ne, Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêkeftinek gel hikûmeta Iraqê îmza kiriye. Lê bi gotina xelkê Şingal û deverên dewrûber, zemînesazî nehatiye kirin û xizmetguzarî jî negeştine wan devera. Her dîsan hikûmetê jî xelkê aware qerebû nekiriye. Lewma jî ew xelkê di kempa de bin yan jî vegerine Şingalê, dê her di bin çadira de bin. Ez ê çawa vegerihim heger teyare raserî min bin berdûmanê bikin ew nav beyna wan de ye şûlê siyasî ye. Bes were ez ka hewelatî min dema ez çûm vegeriyam min xedemat divê. Min xaniyekê divê. Ma ez ji vêrê çadira çime dibin çadira ve û li wêrê layenê siyasî her yekê ber û berjewendiyeka xwe çê wisa bi rêve naçê. Şingal bi hemû çîn û twêjê xwe netewê û eşîretê xwe ve em hemî hêvîdar in ku rêkeftinek çê bibe xelkek vegerê bi aramî xelkek careka dîtirê tiştekî bi serê wan neyê yani mesela wan ez ê çawa sîqeta me hikûmeta Iraqê destê xwe ji min kêşa. Her çend li sala 2015 Şingal ji destê DAIŞ hatiye rizgarkirin, lê piştî borîna pênc sala hêşta zêdetirî 300,000 kesên awareyên wan devera nevegeriyêne ser cih û warên xwe. Egerê serekî jî nakokiyên siyasî û hebûna hêzên çekdar e. Pêtivî bû Êzdî pejderê serekî bane van biryara de, van guftugoya de. Ji ber ku Êzdî şik heta niha dibêjin 74 firmana de derbas bûne, heta niha nêzîkî 300 hezar di nav aware ne di nav çadira de jiyana xwe derbas dikin. Mixabin yanî bi rastî jî heke ev biryare bête cîbecîkirin şik bi dîtina min yanî ku bêjin arîşên mezin dê bo Êzdiyan li wê derkê ne dirust kirin. Ji ber ku ew hêzên li wê derkê zorbeya wan Êzidî ne, zorbeya wan xelkê vê minteqê ne yanî. Lewra jî dîna min ne hikûmeta Iraqê ne hikûmeta Herêma Kurdistanê dikaritin wan hêzan bi senahî derêxetin. Bêtivî bû li gel wan ewil guftugo kiribane, li gel wan hêza guftugo kiribane, gijbane biryarekê, gijbane tiştekî. Piştî hingî ev biryare dabane ka çawa xelkê me zivirte wê derkê. Xelkê me heka viya bane ev şeş sal e xelkê me dê zivirînin. Lê ew gîrokirina wan şek ez dibêjim bo berjewendî hindek kesan de ye. Rêkeftina Herêm û Bexda sebaret qeza Şingalê bi rengekî hatiye îmzakirin ku ji bilî armancên siyasî hîç amajeyeka dîtir jê nehate dîtin. Ji ber ku ta niha xizmetguzarî û avedanî negihiştiye wê deverê û Iraq jî di rewşeke aboriya xirab de ye û şiyanên qerebûkirinê nînin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.